لازم في پرسه بکم جتا چونکی یا هر گرینگ نهاد رهبرین خواجی دا امید بینم خدمتگزاری در رهبرین هرمی دا پیشوقتنا زمان کردی تو آستا که باش دا دبینیان yani peşkastına zaman uçanda gele Kurd o gele Kurdistan'da da elbette ki revberiyen xwecî roleki kritik û dîrokî dileyzin. Em dikarin bêjin heger rola xwe bi giştî û bi tamamî û bi însiyatif bileyze ji dewletê jî dikare zêdetir li Kurdistanê da rolekî girîng û stratejîk bileyze. Helbette ji 1999 heta virda em dikarin bêjin ji bo pêşketina ziman û çanda Kurdî gelek rolekî kritik û dîrokî leyîste rêveberiyên xwecî û şaredariyên me lê em nikarin bêjin hêjî em dikarin bêjin bese tamam e hêjî mesafeya rêya ku em bigêjin û em bi pêşxistina ziman bi perwerdeya ziman û ev ziman ku bigêje nifşê nû û bibe çandekî xwezayiyê jiyanî yê rojane bi rastî roja rola rêveberiyên me rêveberiyên xweciyên me gelekî krîtîk e ev mesafe em dikarin bêjin em li rêdane em dimeşin lê gelek ev meşa me bi lez bibe bi ecele bibe û bi rêk û pêk bibe û wek bi bername û stratejiyekî em gelek jara ji şaredaran dipirsin dibêjin astengiyên yasayî kanûnî jî li pêşiya me gelek ji bo ku em nikaribin mesela ziman bikin meseleyekê bazarê jî wek parlamenterekî wek hevserokekî tu çi pêşniyar dikî pêvajoyeke aştiye jî heye kîjan kanûn divê bêne rakirin li pêşiya van astengiyan helbette ki gelek kanûn û zagon heye ji bo pêşxistina pêşketina ziman li ser rêveberiyên xwecihî lê em dikarin bi awayekî bi însiyatif pêvajoyekî jî heye دولت و دستلاتار شخو حمی هلوستا ما هولا ما او کو ام وان قانون و یاسا جبوی کو پیشخستنا زمان آستنگ دکه ام وان یاسا بگورینن لی حتی نه ام دکارم بیشن سال کنی و دوی پیواجوی دا دولت و دستلاتار با آوایی کی تندی آستنگی جبوی کو ام دوی ریدا دوی مریت دوی اکیدا تفکر دام اینسیاتیف بگیرن و ام زمان و چند دخو پیش بخینن engel û bertekî mezin nîşan nade. Ev jî têwatî ku em hêvîdarin bi şuxlê me bi xebat û rêxistina me wê ev van kanûn yasa jî bigorînin. Lê ku tiştên ku em zimanê xwe pêş bixin bi însiyatifê bi rojane bi rastî jî ne hewceyê ku em xwe bi yasaya û bi kanûna ve girê bidin bêjin ev yasa û kanûna li pêşviya me engel û berteke û em cî xwe da bisekinin. Em dikarin gelekî tişt bikin. و ام دکارن زمانی خو بکنه زمان بازرگانیه زمان آبوریه زمان روزانه ام دکارن تابلای خو گهراندنا تابلای خو ام پر زمانی دکارن به هر آوای به او بکن او بنگه دبستانه جبوی نفش نو جبوی زاروکان ام دکارن وانا آواده بکن اف در باجارکی کردایه باجارکی قدیم همی باجار من وهایه جیانا me, stranên me, müzikên me, her tiştên me gelek gorî zimanê me be, gorî çanda me be. Ez hişyarî dikim û bangawazî jî dikim. Hemî cî bazirganiyê, kafeya bigire heta qehwe her derî ku bi çanda me û bi zimanê me jiyan pêş bikeve. Em ê li ser koka xwe şîn bikin, xwe ava bikin, xwe nû bikin. Yê din ji dûrê me ye, yê din biyanî ye ji bo me, ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Amedê. Ew her tiştênan ji bo biyanî gelek nebe nasnameya me rojane.